Li nivîsareka Wezareta Perwerdeya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ferman hatiye dan bi damezrandina derçûyekê kolîjê bi şêweyekê girêbest li ser mîlakê perwerda qeza Amêdiyê. Ev ê çendê jî nerazîbûn li dîv xwe hêlayne bi taybetî derçûyê nedamezrandî. Petriya wan. Gere Amêdiyê gelek teyînê heyîn û her gelek yani texerric bûyîn û heta nûke yani bêbete gelek şimêşe yek li Amêdiyê nehatiye teyîn kirin. Îlo yekê wasta nebîtin. İlla yani zevqa alemê serxandinê nemaye. Nûke gelekî dîn nesîkê bin em dê şehadet xwe 15,000 firoşîn. Ew kengî westa şehade bi qîmet bûye heta xelk ve bêjît. Me xwast daxuyaniya Rêveberiya Perwerda Amêdiyê werbigrîn lê rêveber amade nebû çi daxuyaniyan bide. Nûnerê mamosteyên wanebêj jî dibêjît em dixwazîn rêjeka baş ya mamosteyên wanebêj bibine girêbest nek bi tenê kesek bît bi rêkên wastekariyê. Ya cihê dilgiraniya hemî mamosteyên wanebêj û mamosteya bi giştî ku derçûyekê zankoyê bi tenê bihête damezrandin û me li sinûrê perwerda Amêdiyê nêzîkî 1000 mamosteyên wanebêj hene. Tenê yek bihête damezrandin. Em hez dikin hemî bihêne damezrandin. Bes yek bi wasta wastekarî bihête damezrandin ev ê dilgiranî li dev hemî mamosteya peyda kirî. Li sinûrê perwerda qeza Amêdiyê nêzîkî 1000 mamosteyên wanebêj hene. Dildar Arif Kursat News, Amêdiyê.